کۆمەلەیە مەزۆبۆتامیایە جالاکیên xwe yên mirovî ji bo kesên hewcedar didomîne. Doha selkên xwarinê hûn jî paqijiyê lê koçberên Şehba û Efrînê belav kirin. Belavkirin bi alîkariya Meclis û Komînan lê koçberên ku vê gavê li taxa mesakin şebab a Hesekê dimînin pêk hat. والله نزول لا همه خوبه همه